Havîngeha Sersinkê. Eve navê wê salên heftiyata bû. Wekû hewlatiyên wê dibêjin di niha de çi tiştekê wesa nemaye lê wekû havîngeh bête niyasîn. Çunkî li piştî raperînê û tan û ketinê hatiye wêrankirin û nehatiye avakirin. Sereray ku çendîn cara layanên peywendîdar soza avakirina Sersinkê dayne ji rûyê guzarî ve. Wekû nûjenkirina otêla berî û dirustkirina tilîfrîkekê lê tenê gotin bûyne. Eke 37 Sersinkî çêken vê govê bi wan şinaftê gelek çêtir e. Me gelek carê gotî dê findeqa Sersinkê ya mezin dê nûjen keyn û dê bêjin nûj qesto ye. Gotî dê trafîkê çêken serê gorey û dê jodayî nexwarê bes gotin in û axiftin in û ji qesto çi ew dê kiryar pê nînin. Di heta vê govê çi bû nehatiye kirin. Hema her dibêjin çi nehatiye kirin heta vê govê. Ku de roj bi rojê xirabtir e. Yanî teb'an heke siyahe wisa be çi siyahe nema ser sinkê de. Çi tişt bû diyar nîne. Yanî dibêjin men motel û mamotel nemane vê govê. Çi tiştê wisa nemaye. Gelek tesîr li ser sinkê bûyî. Rêveberê Giştî yê Geşt û Guzarê li parêzgeha Duhokê jî wiha dibêje. Di rêka weberhênerê de neh donemê erdîne serokaniya Sersinkê me terxan kirîn, me dayîne rêveberiya giştî ya weberhênanê li parêzgeha Duhokê û weberhênerekî hatiye rastpardin jî ew jî mijîrî çêkirina dîzayna ye. Evî telefrîkê jî dê sê qînax bi xwe ve girît. Qînaxa êkê serokaniya Sersinkê bo serê Garokê, qînaxa duwê ji Garokî bo serê Garey, serê çiyayê Garey, qînaxa siyê Serê çiyayê Garek bi serê çiyayê Metîn ne ku ev qînaxe ekê guman tê dayîn dê zêdetir dirêjtir lê het mawê wê. Em çaverêyî çareserbûn û nemana vê qeyrana darayî ne eva evro Herêma Kurdistanê vekirtî ku li demekî nêzîk guman tê danîne dê bi dawî hê. Nahya Sersingê li salên heftiyata de di gopîtka astê xwe yê geşt û guzariyê de bûye li seranserî Iraqê. Lê piştî raperînê êdî ew cihên guzerî hatine wêrankirin û hind ji wan jî bûyne cihê vehewandina xelkî. Sereray ku ew cih hatine valakirin bi merema nûjenkirinê, piştî ku akinciyên di wan cihan ve hatine qerebûkirin. Lê hewlatiyên nahiya navbirî dibêjin, tanûkê jî ew cih nehatine nûjenkirin. Nîhat Ûremarî NRT, Nahiya Sersing.